Li bajarê Qamişlo kargehek dirûna cilan di nav taxekê de hatiye vekirin. Di vê kargehê de deh mirov li ser alavên dirûnê dixebitin. Ekterê dirûna me şolê cilê pîrekan e. Em didirûn û tewzîa wê li dumnê mentiqeyê Cezîrê, Dêrikê, Amûdê, Dirbêsiyê. Kelûpelên pêdiviyên dirûnê ji bajarên Şamê û Helebê têne xwestin. Lê pir bi derengî dimînin ta ku digihêjin ber destê terziyan çimkî bajar dorpêçkirî ye. Karê me li vir ez mişrifê ser tawlê me, meqesdar im û çi modêlatê ji me tê xwestin em çê dikin, qalbeyê çê dikin, em dadixin sûkê em erd dikin. Talebiyak ji me re bê em dadixin û ji war diqusînin didin emala, emal didirûn û em derdixin sûkê em disedirînin. Topin pertel ji destpêka ku derbasî vê kargehê dibin û ta bi rengê cil û bergan jê dertê, di gelek asta de derbas dibin û gelek karkerên dirûnê şûnedesta xwe li ser datînin. Bi xwedê hinkî siûbet heye, bidaet heya meselen Şamê tê, carna jê meselen deh 15 roja, 20 roja, carna mehkê bidaet nayê meselen û rixmê wilo jî bidaet jî Yanî hinkî çilo mesela heya dige reqa mesela ji reqa tê vê dike heya cana jî bidaet reqa sekine. Hinkî ji ber wilo ca hinkî mesrûfa mesrûfa yê pir dibe yanî heya tê vê dike tesrîf jî alem cana dibe mesela bidaet buhayî ne sûcê me ye ev yanî xelayê bidaetê yanî giş sûcê şehnê yî. Ev kargeh di taxekê de hatiye vekirin û deh malbat debara jiyana xwe ya aborî dikin bi jêdera van mirovên karker. Di vê kargehê de deh mirov li ser alavên dirûnê dixebitin û piraniya berhemên vê kargehê cil û bergên jinan e û ev berhem têne belavkirin li tevahiya Herêma Cezîrê. Xunav Îsa Rûdaw, Qamişlo.